Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan di raporta xwe de her wiha binpêkirinên derheqê navendên tenduristî jî diyar kiriye. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan raportek derbarê qurbaniyên endamên navendên tenduristî û berevaniya sivîlan ku ji ber şer û pevçûnan û êrîşên asmanî yên rejîma Sûriyê û Rûsyê jiyana xwe ji dest dane di sala 2017 de derxist. Di raporta Tora Sûrî ya Mafê Mirovan 112 endam ji kadirên bizîşkî û tîmên berevaniya sivîlan û rêxistinên Heyva Sor bi belge ragihandiye û 243 binpêkirin û êrîş li ser navendên tenduristî li ser destên grûpên şerker yên li Sûriyê hatine encamdan eşkere kiriye. Raportê amaje bi wê yekê kir ku çekdarên rejîmê û hêzên Rûsyê 74 ji kadirên pizîşkî kirine qurbanî, ji wan 28 ji endamên berevaniya sivîlan e û 46 ji dermanfiroj û karmendên hawarçûnê ku ji wan 5 jin bûn kirine qurbanî. Her wiha 19 li ser destê grûpên çekdar yên cuda cuda hatine kuştin. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan tekez kir ku 7 bizîşk û 3 dermanfiroj li ser destê hêzên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî rêxistina DAIŞê jiyana xwe ji dest dane û li beramber de du bizîşk û 3 endam ji berevaniya sivîlan li ser destê rêxistina DAIŞê ya terorî bûne qurbanî û bizîşkek û kadirek hawarçûnê û endamek ji kadirên bizîşkî li ser destê çekdarên opozisyona Sûriyê bûne qurbanî. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan her wiha got ku 6 ji kadirên bizîşkî ji wan jinek di çarçoveya meha Berçeleya sala 2017 li ser destê çekdarên rejîmê û êrişên asmanî bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Her wiha Tora Sûriye ya Mafê Mirovan raportek belav kir tê de bikaranîna rejîma Esed ji bermîlên teqîner li ser deverên rizgarkirî di sala 2017 de belge kiriye. Li gorî wê raportê ku rejîma Esed di sala 2017 bi kêmanî 6243 bermîlên teqîner li her yek li bajarê Idlibê û gundewarê Şamê û Hemayê û Helebê pêk aniye. Di encamê de 103 sivîl jiyana xwe ji dest dane. Di nava wan de 32 jin hebûn. Her wiha zêdetirî 22 navendên sivîlan rastî ziyanê hatin. Di nava wan de jî 7 mizgeft û 5 avahiyên pizîşkî ku vê yekê rejîma Esed biryara Encumena Ewlehiyê 21 39 binpê kiriye. Medyayên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û berpirsyarên Heşda Şe'bî xwebexşên Kurd bi topbarankirina bajarokê Xurmato tometbar dikin. Piştî derbasbûna du rojan bi ser lihevkirina di navbera xwebexşên Kurd û berpirsyarên Heşda Şe'bî îro navenda bajarê Xurmato hate topbarankirin. Di encamê de 6 kes hatin birîndarkirin. Piştre jî medyayên PKK xwebexşên Kurd bi encamdana wê êrişê tometbar kir. Ji aliyê xwe ve Hacî Zuhdî berpirsyarê hêzên Kurdî yên xwebexş ew tometa medyaya PKK red kir û bi derew binav kir. Piştî ku Netewên Yekgirtî ragihand ku zêdetirî 6000 ji xelkên sivîl ji parêzgeha Idlibê derbeder bûne, balafirên Rûsyê û rejîma Esed di çarçoveya 24 demjimêrên borî de êrişên xwe li ser Idlibê tundtir kirine. Di encam de beşek din ji xelkên sivîl derbeder bûn. Çekdarên rejîma Esed û piştgiriya hêzên Rûsyê êrişên asmanî li ser bajar û bajarokên gundewarên Başûr û Rojhilata Idlibê encam dane. Di çarçoveyê 24 demjimêrên borî bi dehan kes bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan û beşek ji welatiyan birîndar bûn. Her wiha bi deh hezaran ji xelkê sivîl ji wan deveran derbederê Helebê û bajarên aram bûn. Çalakvanên ji bajarê Idlibê tekez kirin ku ji duh û ta demjimêrên dereng ji şevê bi dehan êrişên asmanî li ser bajarokê Sincar, Temen'a, Merdîx, Kensefra, Helyan, Ebû Deqne û derdora Seraqê û Rojhilata Cercenas encam dane ku ew dever ji aliyê balafirên Rûsyê û Sûriyê hatin armanckirin. Çalakvanên Xoceyî her wiha ragihandin ku ji ber êrişên asmanî 12 ji xelkê sivîl li Rojhilata Cercenas bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan û bi dehan ji xelkê sivîl birîndar bûn û ziyaneke mezin gihişt avahî û mal û milkên welatiyan. Û di encam de bi hezaran kes derbeder bûn û beşek ji derbederan berê xwe dan bakurê Idlibê û beşek ji wan derbederî gundewarê Helebê bûn. Ji ber şer û pevçûnên giran navbera çekdarên rejîma Esed û çekdarên opozisyona Sûriyê û êrişên asmanî li ser parêzgeha Idlibê, Netewên Yekgirtî ragihand ku zêdetirî 60,000 ji xelkê sivîl li gund û bajarokên Idlibê neçar bûn ji malên xwe derbeder bibin ku wan berê xwe dabû bajarê Ezazê yê Helebê. Duh, ragihandina rejîmê jî tekez kiribû ku hêzên wan roja Yekşemê û piştî şerekî giran bi opozisyona Sûriyê re gundê Sincar û hin gundên li derdora Sincarê wek Xiyara El-Me'erra li Idlibê kontrol kiribûn. Piştî destnîşankirina demê lidarxistina Kongreyê Sûçî ku di 29 û 30 meha yekê sala 2018 wate ev meha ku em tê de ne wê were lidarxistin ta niha biryara dawî ji hevpeymaniya niştîmaniya opozisyona Sûriyê derneketiye. Lê li beramber de 3500 ji kesayetiyên ji opozisyona Sûriyê banga baykotkirina Kongreyê Diyaloga Niştîmanî kir û daxuyaniyek fermî ji aliyê wan endaman ve derkete. Kesên li ser wê daxuyaniye îmze kirine ji serbixweyên opozisyona Sûriyê û hevpeymaniya niştîmanî û hikûmeta Sûriye ya demkî û efser di çekdarên Artêşa Azad û rojnamevan û çalakvanên Sûrî bûn. Ji aliyê xwe ve Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku egera beşdariya ENKSê di kongir de bi şandeke serbixwe heye. Belê temaşevanên hêja bêhtir rawestandin li ser vê babetê li stûdyoya RKM mêvandariya berêz Mehmûd Mele Sekreterê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê ku ew jî beşek in ji Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê mamoste tu bi xêr hatî. Mamoste ji ber çi ta niha vexwendin awayekî fermî nehatine şandin ji bo aliyên ku wê Sûçî de beşdar bibin? Bi rastî heta niha ka ev demek ser ragihandinê tê qalkirin ji bo Sûçî heta niha ti dawê resmî ji kesî re nehatine. Ne wek Encumena Niştimanî Kurdî, ne wek muarada Erebînî Sûrî, ne wek şexsiyat heta niha ji kesî re nehatine. Em wek Encumena Niştimanî Kurdî bi rastî ana ev demek em danûstendinê dikin bi Rûsya re bi xwe re. Heta niha taban nehatî tehdîdkirin jî mutemerê Sûrçî kîjan roj e. Wê paşkevin qenaeta me de wê herin meha didwa meha Şibatê yanî. Baş ji ber çi berî ku axaftina xwe berdewam bikim mamoste Mehmûd ji ber çi ev çend car dem tên destnîşankirin û dîsa tê paşxistin çi pirsgirêk hene li ber darxistina Kongreyê Sûrçî? Ew dixwazin bi rastî dixwazin mutemerê Sûrçî bikin mutemerê muaredê wek bi qerarekê muşterek jê derkevin ji bo çareserkirina helek siyasî di hundirê Sûrî de. Mutemerê Sûrçî heta niha ka ew naveroka wê neh nehatî zelalkirin, kîjan dewlet wê hazir bibe, piştgiriya vî mutemerî kîjan û bidebit wê kîjan ew hazir bibin, ew mutehîda wê hazir be, hazir nebe. Heta niha tiştek ku zelalî jê nehatî xuyakirin. Em wek Encumena Niştimanî Kurdî ême çi kongirê li kwîdekê mehafilê diwelî de çêbibe em ê lê hazir bibin ji bo wextê fêda me wek Kurd em tê de. Baş e em ê bên ser vê babetê mamoste Mehmûd lê pirsa min yekem ew bû vexwendin nayên şandin. Ev yek tê çi wateyê ji ber çi ta niha aliyên ku beşdar di vî kongirî de ku beşdariyê bikin nehatiye destnîşankirin. Ji ber çi ev yek tê wateya çi? Ji ber ev kongreya tê paşxistin ji ber wilo dawe jî hîn nehatine. Di qenaeta me de niha demek nêzîk de wê ew dawana wê werin kesê ku piştdar bibin di kongreyê Sûrçî. Em jî wek Encumena Niştimanî Kurdî wextê em bibînin fêda me tê de heye em ê hazir bibin bi wefdekî baş em ê dê hazir bibin. Baş e. Te pêşbînî kir di demek nêzîk de vexwendin bêne şandin, her wiha di axaftinên xwe de te ameje kir ku peywendiyên we hûn wek ENKSê li gel Rûsan heye ji bo vî kongirî. Baş e ENKSê weke şandek serbixwe bê vexwendin, weke kesayetiyê bê vexwendin yan jî weke beşek ji laşê opozisyona Sûriyê an ku hevpeymanî? Na, em bên hazirbûna me li Kongirê Sûrcî îşê me ji îhtîlafê vêna tune ye. Em wek Kurd, wek Encumena Niştimanî Kurdî em ê hazir bibin li Sûrcî û çi kesê hazir bibe jî heta ne di Encumena Niştimanî Kurdî de be, wextê dîfaê di ber qediya Kurdî û miletê Kurd de bike, em ê piştgiriyê ji wî jî bikin. Baş e, yanî weke kesayetî bi nav hûn ê bêne vexwendin yan jî weke. navê Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê? Di nerîna min de ez bêjim wek Encumena Niştimanî Kurdî em ê bên xwestin. Bes heta niha ti zelalbûn, ti dawe nehatin ne bi navê şexsî ne bi navê encumanê. Baş e hûn ê beşdar bibin eger hûn hatin vexwendin ku opozisyon beşdar nebe hûn ê beşdar bibin? Em bibînin ku fêda me wek Kurd tê de heye em ê beşdar bibin heta opozisyon ku hazir nebe. Baş e ecendeyên sûçî helbeta niha ne diyar in jî eger heye ku berî kongir jî ne diyar bin. Li ser çi Prensîb yan jî binemayê hûn ê biryara xwe bistînin beşdar bibin yan beşdar nebin yan sûda Kurda tê de heye yan tê de nîne. Çi mihafilê duwelî, kongrê go duwelî çê dibe, dibê wicûda me lê hazir be heta em dîfaê li ber qediya xwe de em em bikin. Wextê em ne hazir bin ji xwe kes dîfaa me wek Kurd nake. Dibê em hazir bin û em dîfaê bi xurtî li ber qediya xwe de bikin. Baş e, tê gotin ku Sûçî de wê giraniyê bidin destûra pêşeroj ya Sûriyê, her wiha proseya hilbijartinan. Ji bo vê yekê ku tenê eger 29ê mehê yan jî 30ê mehê kongreyê Sûçî hat lidarxistin, tenê derdora 20 roja mayî yan jî zêdetir. Baş e we xwe hazir kiriye ji bo vê yekê? We tiştek amade kiriye ji bo destûr û hilbijartin û vê proseyê? Teb'en heger ji bo destûrê be em wek Encumena Şimanî Kurdî berê jî em hazir in û berê jî peş wek cem em miswedat miswedat hene bes em ê ekîd em ê civatekê çêkin û em ê herin Kongorê Sûrî ji bo em karibin defakê bidêne dîfaê di ber qediya xwe û miletê xwe bikin di hundirê Sûrî. Wextê ku em nerin tu fêda me tê tune em hebûna me li wê dekê naxwe ji bo çi. Baş e, hêviya we heye ku Kongreyê Sûçî çareseriyekê ji krîza Sûriyê re peyda bike? Yan jî weke Cinêf û gerên berdewam yên Cinêfê be? Serê sedî zêdî 50 ez dibêjim wê baş be. Ew jî tekmîla ji Cinêfê re yî. Sûrçî û Cinêf di qenaeta me de girêdayî ne bi hevdû ve heta çareserkirinek ji wed'ê Sûrî re bê dîtin. Baş. Gelekî spas ji bo amadebûna te li Stîlya RK û ji bo şiroveyên te Berêz Mehmûd Mele, Sekreterê Partiya Çepa Kurdistanî û cîgirê Serokê Berê Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê. Gelekî spas ji bo amadebûna te. Spas te jî. Şehîd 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 çava veke tu saxî û namirî tu saxî û namirî Cubarit xwîna te jiyan ya ron kirî jiyan ya ron kirî jiyan ya ron kirî Şehîd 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 çava veke tu saxî û namirî tu saxî û namirî Tîlî û gorê te wan dijmin li ser birî namîs pê vekirî namîs pê vekirî. Xemane xwe bin ve mehem Yasîn xarî Axa xakê ciwan xwîna te ya barî Xemane xwe bin ve mehem Yasîn xarî Axa xakê ciwan xwîna te ya barî Dêvekin tûla te li dijminî kin tarî Naberdin tu xîbî û nahêlin vî karî Dêvekin tûla te li dijminî kin tarî Naberdin tu xîbî û nahêlin vî karî Şehîd çava veke tu saxî û namirî tu saxî û namirî Şehîd çava veke tu saxî û namirî tu saxî û namirî. Xwînê te gûrî kir jiyan rêka te diçînê Mêjwa me ey şehîd te nivîsî xwînê te gûrî kir jiyan rêka te diçînê Bû te soz û peyman tu xîp bid goristan Bû dujminê rîreş ne dîn û ne îman Bû te soz û peyman tu xîp bid goristan Bû dujminê rîreş ne dîn û ne îman Şehîd çava veke tu saxî û namirî tu saxî û namirî Şehîd çava veke tu saxî û namirî tu saxî û namirî. Wezareta Plan û Hevkariya Navdewletî ya Urdunî ragihand ku pêwîstiya Urdunê ji sala 2017 an ta 2019 an bi heft milyar û 642 dolar heye. Ew jî ji bo dabînkirina pêwîstiyên penaberên Sûriyê. Di daxuyaniyeke de ji rojnameya El Ghad ya Urdunî Wezareta Plan û Hevkariya Navdewletî got, pêwîstiya Urdunê bi nêzîkî du milyar û nîv li ser komgehên penaberan heye û du milyar û 181 milyon ser kampên penaberan heye û nêzîkî sê milyar dolar ji bo Banka Dewletî ya Urdunê pêwîst e. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ji ber êrişên esmanî yên balafirên rejîma Esed û Rûsyê li Ghûta Rojhilat 12 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Balafirên şer yên rejîma Esed û Rûsyê çend êrişên asmanî ser Ghûtaya Rojhilat ya bi ser Şama paytexta Sûriyê ve encam da. Di encam de 17 kes bûne qurbanî. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan jiyan destdana 12 kesên sivîl di nava wan de zarokek ji Hemûriyê û du kesên sivîl ji Midêra û sê kesên din li Erbînê belge kir. Her wiha 35 kesên din jî birîndar bûn. Ramî Ebdurehman rêveberê rewangeha navborî ji ajansa France Press re ragihand, balafirên şer yên rejîma Esed û Rûsyê bombebarankirina xwe li Ghûtaya Rojhilat berdewam kirin. Gelek avahiyên sivîlan armanc kirin. Ebdurehman pêşbînî kir ku hejmara qurbaniyan zêde bibe serbarî kesên ku hîn di bin kavila de mane. Ji ber bombebarankirina Heresta û Misraba ji aliyê balafirên şer yên Rûsyê û rejîma Esed di encam de 25 kesên sivîl bûne qurbanî. Ghûtaya Rojhilat derdora 400 hezar kes lê dijîn ji destpêka sala 2013 ji aliyê rejîma Esed ve dorpêç kiriye ku ev yek bû sedema kêmbûna xwarinê û dermanan. Serokwezîrên Hîngarya biryara dawî derbarê wergirtina penaberan li welatê xwe da Viktor Orban Serokwezîrên Hîngarya ji medyayên welatê xwe re ragihand şepêla penaberbûna misilmanan ji bo Hîngarya wê bibe sedema dirustkirina du civakên cuda li Hîngarya û got em ê weke dagîrkerê misilmanan bêne seyrkirin. Her wiha Viktor tekez kir ku penaber wê bibin wê bibin êrîş û metirsî li ser welatên Ewropayê lewma hikûmeta Hîngarya biryar daye ku di dema bê de tu penaberan wernegire û hêvî xwest ku sînorên derve yên Yekîtiya Ewropayê bi temamî bêne girtin û çavdêrîkirin. Belê temaşevanên hêja li ser vê babetê û rewşa penaberên ku li welatên Rojavayî dimînin niha Fethela Mihemed çalakvan li gel min e bi rêya Skypeê. Berêz dema te baş be tu wekû çalakvanek destpêkê di tu vê biryara Hîngarya çawa dixwîne? Gelek spas dikim li ji te û hemû karmendê Erk TV û temaşevanê wê hêja re. Belê. Rastî ev. Krîza hanakê ya ne ya penaberê Hungarya tenê ye ya em karin bêjin ya seranserî penaberê dinyayê û taybetî yan van dewletên ku penabera vedihewînin û her penaberekî dema ku diderkeve ji welatê xwe û xasten krîza Sûrî de û ev rewşa ku li Sûrî peyda bûyî, xewna her penaberekî bi ku ji vê rewşa awarte baz bide û xewna wî ew bû ku ino bigihê welatê Ewropayê, eger kîjan ji va welata bê ino wê bikeve emanekê de wê rewşa wî gelekî were guhartin lê mixabin dema ku tê tûşî gelek pirsgirêka dibe xwîşka hêja. Baş e, tu girtina yan jî biryara girtina sînor li pêşiya sînorê Hingarya li pêşiya penaberan bi taybetî misilmanan wekû serokwezîrên wî welatî bi nav dike. Tu vê yekê çawa dibîne û dê çi bandorê li welatên din yên rojavayî jî bike li penaberên ku li wan welatan dimînin? Belê, bi tekîd ev biryarê ku di vê şêweyî derkevin biryar nî gelekî ne rast in wa xaseten li hemberî ve kesê penaber ku tiştekî we di welatê we de nemayî û ew kesê hanekê gerek bi şêwekî dî, bi çavekî dî li va penabera meyzînin û li wa xwedî derkevin û deriyê xwe vekin ji bo ew xewn û hêviyê va xelkên me yên penaber ku ji welatê wana kê têk çûn li va welatê dîtirê pêk werin. Bi tekîd tiştekî ne rewa ye, tiştekî ne dirist e, muanetekî xirabtir e. Yanî penaber ji rewşekî xirab baz dide, tûşî rewşekî dîtirê dibe û Ewropa jî me got gelek penaber dema ku tên tûşî gelek awa dibin. Ji ber rewşa Ewropa rewşekî taybet e û em jî ke weka penaber li di rewşa Ewropa de ya welatê me û vê deverê gelek gelekî jev cuda ye yanî. Hem Baş e mamoste, ez bawer dikim tu li Almanya jî dimîne. Rewşa penaberan li wî welatî çawa ye? Rastî çi astengiyan tên? Rewşa penaberan bi rastî li Almanyayê tevayî muqataatê Almanyayê em karin bêjin rewşekî gelekî tûşî gelekî tiştên pirsgirêkên weke dibêjê cuda cuda dibin. Yek ji wa ev îqametê ku salekî didina penabera bi rastî dibine pirsgirêk li wa û zarokê wa ku nikarin dawa zarokê xwe bikin, zarokê xwe bigihînin li cem xwe mixabin. Ya di duwê ev kesê ku heta niha heqê penaberbûnê nadine wana kê nizanin rewşa we wa bi çi rengî ye, kesên ji wa hene wekî em bêjin telîyan xuya kirin welatê weke Bulgaryayê û Hungaryayê û Romanyayê teliyê we çêbûne ew heq ne wergirtine û ew di bin va gefa de ne ku vegerine wa welatê bê nan ew welatê feqîr ku ti xizmet û alîkariyê ji penabera re nabînin û gelek rewşên weke dibêje heta xanîkekî xwe dibînin rewşekî gelekî gelekî zehmet dibînin heta xwendekarek dixwaze bikeve camîê de yan bixwêne ji bo musteqbelê xwe pêk bêne tûşî gelek gelek pirsgirêka dibe bi rastî. Yanî rewşekî gelekî ne weke ku miho lê dibezîne li vê dê jî peyda dibe. Baş e gelekî spas ji bo zanyariyên te. Çalakvan Fethella Mihemed ji Almanya bi riya Skypeê tu li gel me bû. Ji bo cara duwan êrîş li ser bingeha esmanî ya Rûsye li Himêmîm li parêzgeha Laziqiyê ya Rojavayê Sûriyê pêk hate. Doh Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand balafireke bê balafirvan bingeha leşkerî ya Rûsye li Himêmîm bombebaran kir. Li gorî ku Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan belav kiriye, bingeha esmanî ya Rûsyê kariye balafira bê balafirvan bixe xwarê. Heta niha tu ziyanên madî û canî di wê êrîşê de nehatine zanîn. Ji aliyê xwe ve malpera El Erebiyê got ku balafira bê balafirvan ya grûpeke opozisyoniya Sûriyê bû. Ji corê Soxoy 35 û. Çar teqînan bajarê Idlibê yê Sûriyê hejand. Di encamê de bi dehan kes bûne qurbanî. Doh heftê yekê 2018an çar teqînan li dû hev bajarê Idlibê yê Sûriyê hejand. Di encamê de sîh kes bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan. Bêhtir ji heft kesên din jî birîndar bûn. Li gorî zanyariyan ew teqîn di riya balhirgiran ve hatin pêkanîn. Em gihiştin dawiya nûçeyên xwe dubare ser nûçe. Ehmed Eccerba Serokê berê yê Koalisyona Sûriyê di gotarekê de got, Serok Mesûd Barzanî asoya Kurdan e ya ku kes nikare wê asoyê derbas bike. Çar teqîn ku di riya balhirgirina hatine pêk anîn, bajarê Idlibê yê Sûriyê hejand, di encamê de bi dehan kes bûn qurbanî. Di dema heftiyekê de ji bo cara duwê êrîş li ser bingeha esmanî ya Rûsî li Himêmîmê li parêzgeha Laziqiyê ya Rojavayê Sûriyê pêk hate. Tê gotin ku balafira bê balafirvan ya grûpeke opozisyona Sûriyê bû. Medyayên Partiya Karkerên Kurdistanê pkk û berpirsyarên Heşda Şe'bî xwebexşên Kurd bi topbarankirina bajarokê Xurmato tometbar dikin. Spas ku li me temaşe kir bimînin di xêr û xweşiyê de.